dixwazin bi me bidin bawerkirin ku ev muamele ev lêgerîn tiştek hiqûqî û asayî ye. Em faşizm ava helwasînin wame ala berxwedanê navê gel bilind dikin berxwedan jiyan e. Li avahiya me ya Stenbolê hevalên me li gelek odeyan de ev cihazên guhdarkirinê yên ku hûn dibînin tespît kirin. Bira ku jî nav gelê me da çênere. Geleke navxweyi û alyoziyên herêmî bi axiftinê çareser bikin. Rêya çareserkirina pirsgirêkan avakirina bingehîn a hevbeş e. Ez zimanê xwe diparêzim, zimanê me hebûna me ye, zimanê me pêşeroja me ye. Tirkiyeş Erdoğan mezintir e. Dibe ku ev biryar Erdoğan alaqadar neke. Lê belê Tirkiye alaqadar dike. Divê mûçeyekê mîne malbateke 4 neferî ji bacê muaf bihêle. Hemû pêdiviyên wan hesab bike û sabê diyar kirin. Û ew jî divê 4000 be.